Rastî jî civîn ji ber çi nayêne encamdaniyên civata parêzgeha Neynewayê? Partiyê çi merc hene ku beşdarî civîna be? Vê mijarê digel birêz Ehmed Kenan Kîkî, Serokê Firasyona Partiya Demokrata Kurdistanê li civata parêzgeha Neynewayê pawekî rasta xwe dê ji Duhokê digel me de be behs bikîn. Birêz Ehmed gelek spas ku hûn digel me de ne. Eva heyî me behs kirî ji aliyê partî ve weke we hîn dibêjin çunkî partî beşdar nabe ji ber hindê jî civîn nayêne encamdan. Neynewê bi giştî bi rastî wêneyê hosa ye yan jî mijarên din yan jî pirsgirêkên din jî hene ji ber hindê civata parêzgehê nacive. Dem baş gelek spas. Bi rastî mesele ji wê ewê têper bû ku boçî em hazir nabin çunku sebeb me gelek car diyar kir ku me muşkîle hebû digel sîstemê birêvebirina encûmenî an jî bi sîstemê bila em bêjin danûstandinê evê çêbûyî berî noke berî du heyv wextê ew celsa çêbû ku 20 wehde îdarî la dan û hindekî dî înan û paşî cibecê nehate kirdin. Mesele ew e ku cemaet Neynewa Misteqbel 16 bûn bi wî tiştî rabûn ke tewafuq bila em bêjin têk dan. Mebdeyê exlebiyetê zorî neyçûn. Piştî wê mesela her wekî raportê jî diyar bû ke wadih e mesela Kerkûk û Neynewa teqrîben bûye êk. Birayanê Tirkman li Mîsil jî êk ji endamê Cebha Tirkmanî xwe kêşa ji wê kutlê. Ew noka 15 ne ne 16 ne. Tamam. 15 bin jî neşên çi celsa çêkin. Celsa dumahîkê 15 bûn ya Yani qet ew aliyê ku te êmaje pê kirî ku 15 endamên civatê ne. Divê zêdetir bin heta ku êdî nîsab tamam be. Qet çûyîne cihê civînê qet çûyîne civînê ji ber ku êdî nîsab tamam nebûye civîn pêk nehatîn. Yani ewan dihî her wextê celsa dumahîkê wextê 13 hazir bûn 14 her ewan bi xwe daxwaz kir ji me em li wêrê bûyn. Daxwaz kir bi îlamê û em jî li wê ew ê bûyn digotin hegeyîn bihên em danûstandinê bikin em em bihên pêk veka me we çi muşkilê we çi divêt. Cêgirê serok encûmen gotî ez dî îstîqala xwe dem hege mesele muşkile ser mensibê min bitin bes tu zanî mesele ji wê têper bûye mesele nemaye muşkilek ser mensibekî. Muşkile ew e ku îtîfaqa destpêkê têk çû. Îtîfaqa tewafuqiya destpêkê têk çû. Yani pêwîst e da tu bişê bi zivirî bi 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 wekî bi awaka têqeteka mezin çê biteve divê tu îtîfaqeka stratejiyeka cidî çêkî ku ya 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 dûr bibînit. Heta bila em bêjin çar salê me tewaw bin bi kêmîne divêt ew îtîfaq hebit. Tu ev roke ez îtîfaqeka bê zeman û bê bê garantî bikem û çi gava tu bûye 16 tu li min biqulpî ew ez dibêjim Bo wê rêkeftina siyasiya stratejiya ku partî daxwaz dike, daxwaza çi mercekî tê de dike? Yanî ew rêkeftina nî eger yanî bê encamdan daxwaziyên partî bo wê rêkeftinê çi ne? Yanî ew yanî ew rêkeftine mebdeiyen divêt zemanek hebidin ku kesekî zamin hebitin çû çi têkdan nehête kirin tewzî edalane tête kirin. Ez dibêjim hindek tişt çêbûn gelek kes kutlekê çûne kutleka dî ew jî divêt wekî helek bikevîtê ev îhtirama ê ku dutir bigirîn ku herêk xisûsiyeta xwe heye û yê xwe ye ne bi rêkek an jî gelek rêket ne dirust mihawele bikin ku wan kom bikin an jî wan bîne layê xwe. Mesela tertîba bila em bêjin hikûmeta neyne û îhtîmala muhtac bîn dîsa sehkeyînê ve yanî hindek tişt divên bêne gorîn. Çunku serok û cêgirê xwe neşiyan îdare bikin vê encûmenê. Wextê neşiyan îdare bikin ez dibêjim em dî teleb bikin ku hindekî dî bînine cihê wan. Berê zehmet te maja pindê kir yanî ew bê rawestandin ku endamek dî fraksiyonekê yan jî ji berekê bişte bereyekê din. Yani ji bo rawestandina vê pêtiviya bi çi heye yan jî hiç hebûye meselen gef li wan hat bine kirin ji aliyekî biçine aliyekê din yan jî pareyan kursiyên wan hat bine kirîn. Xwedê ez neşêm bêjim pare an tiştekî dî ye çunku tu zanî ev meseleke qanûnî ye tu behskê dî bi te muşkîle bes ekîd hindek tişt hebûn heta evana ji kutlekê çûne kutleka dî. Yanî me. Çavê xwe dît ku çawa We çi bi çavê xwe dîtiye? Wekî çi hebûye? Kirin. An jî ji yani mesela cêgirê cêgirê serok encûmen digel Neynewa Muwehede bû me jî deng da Neynewa Muwehede ew bû cêgir 10 deqe tê per nebûn xwe da layekî dîtir û ev roke Neynewa Musteqbele û behsî Neynewa Musteqbele diket û digel wan û îctîmaet wan hazir dibit û digel wan bû dihî. Tamam. Ji bilî cêgirê Serokê civakê. Çi çi kesekê din mesela Gihişte wê astî berêya xwe guheriye. Hizb ew lada. Teqedum jî destpêkê Neynewa Muwehede bûn digel Tehalfa Neynewa Muwehede. Fraksiyona Teqedum jî digel Neynewa Muwehede bûn ew jî çûne layê Neynewa Musteqbel û noke êk ji wan derket Cebha Turkmanî bû Sid Sacide derketiye ew digel wan nîne ve çend em nabînîn. Ca resmî ew ê negotiye ez derketim bes em nabînî. Du celse çêbûn hazir nebû. Wisa diyar e ku ew derket yanî naşt gel wan. Behsa hindik gefên din jî tête kirin. Yanî ji bilî Kerkûkê jî. Ji bilî hevpeymaniya Neynewa hevgirtî evên din jî hêj gef li wan hatiye kirin eger beşdar nebin dê kesekê dî li cihê wî danin yanî dê ew dengên xelkî dayîne wana ji wana bêne wergirtin kursiya wî wergirtî ji wana bête wergirtin kesekê dî bidanin. Tu zanî madeka qanûnî heye dibêjit ew ê çar celse ser êk nehetin bi îtîbar wekû tête fesilkirin. Bes ew hindek tişt hindek tişt hene qanûn e. Qanûn qismekî vekirî têlitin ku madeka qanûnî heye madde 12 feqere çar dibêjitin ew kesê hazir bîtin û îmzayê neket, yanî îmzayê biket û hazirê celsê nebitin, tiştekî tebîî ye, hesab nabit xiyab. Baş e, ev e rexek. Maneyê ez şêm bême wêrê û ez neçime nav celsê. Ku tu neşê min îcbar kê biçime nav celsê. Ya duwê, madde 22 feqara yek çi dibêjit? Dibêjit nîsab çênabit, celse çênabit eger nîsab tewaw nebît. Ewî behsî feslê dikir çunku em hazir nebûyîn. Baş e her her nîsab nebû. Tamam. Nîsab nebît eslan eslan hesaba celsê nîne. Tamam. Ku bêjte te tu tu hazirî an tu ne hazirî. Hege nebine 16 hesab nabît celse. Ew celse bi hesabê neyî Tamam. tête kirin. Hîn Ve hindek carna em mihawele dikin ku ku nayib reîs ewî ewî cêgirê serok ewî û ev tişte got. Mihawele dikin ku dextê li hindeka bikin bi bila em bêjin propagandeka neya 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 durist yan jî bi diayeteka wisa bi tirsînê bi tirsê çê dikin ala esas qanûnin. Mesela ew nîne xwe hege ew şarezane em jî şarezane bi qanûnê. Qenaeta min ev ev tişta gotî bila baş hizira xwe kiriba. Nuke ya ya giring ya giring yek dengiye. Mesela hîn jî weke nava hevpeymaniya Neynewa hevgirtî. Hîn hemî pêk ve ne yan jî re'ya we jêk cida ye. Çunkî eger hîn pê bin weke partî renge ew bikaribin gel aliyê din rêkevin. Ew hemî gel we ne yên bi taybetî jî Ne ne em Neynewa hevgirtî. Em em û Neynewa hevgirtî em êk boçûnek me heye, êk boçûn e û me herduka êk qerar pêk veda. Çunku qerarekî mesîrî bû. Roja wextê me gotî em dibine muarada em her 13 nefer bûyîn. Me hemiya pêk ve me got em muaradayî ne. Rast e xisûsiyeta min û wî heye, em ne êk kutleyî ne, ne êk fraksiyon in, lê em êk boçûn me heye. Nuke mesela xelk dê gazinda ser me bi tenê hatiye kirin. Ser sîstemê, ser ser qanûnê navxweyî yê encûmenê hate kirin. Xelk dê gazinda kir bêje çunkî civîn nayêne encamdan, xizmetguzarî nayêne pêşkêşkirin li civata yanî parêzgeha Neynewayê bi giştî. Hîn jî beşek ji pirsgirêkê xelkî deng daye we. Yanî eger hîn beşdar bin renge êdî gelek pirs bêne çareserkirin. Hîn çi dibêjine xelkî? Hîn beşek in ji pirsgirêkê yan jî hewl din pirsgirêkê çareser bikin. Yanî heta eger nebeşdarî kirinê bi xwe jî be. Ev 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 rayeka ewan da. Çunku êdî bi destê wan nehat ku civatê kom bikin. Ya rastî em ne sebebîn ku xizmetguzarî nête kirin. Em sebebîn ku xizmeteke xelet nête kirin. An jî ne xizmet, an jî hindek teserûfatet xelet neyêne kirin. Em ew în ku me rawestand. Wan diviya her sîstemê mîsil hemiyê têk den û her diviyan bila em bêjin nesîcê hebûna Neynewa têk den. Yanî ewan. Mihawele kirin ku hemî tişt çi ber li ser ber nehêlin. Em ew bûyîn ew ê me ew rawestandin. Temam. Û noke jî em berdewam în çunku hêşta xeletiyê neyasayî têne kirin nav encûmenî. Li ber wê yekê em neşên bêjîn em diçin hazir bîn û hêşta xeletî hene, hêşta çi çareserî nehate kirin. Ew şexsê xeletî kirin hêşta li cihê xwe berdewam in û ser mewqifê xwe ne. Ew ev duhê ve borî negotin em xelet bûyîn. Negotin em lê em dî lê vebin. Em dî Kurtî eger bersiva min bidî kurtî hîn dijin em beşdar nabîn ew jî ew jî neşînî sobê timam bikin. Plan B çi ye ji bo çareserkirina rewşê bi kurtî? Belê. Plan B tîfaqeke cidî dibête kirin da em hemî pêk ve bizivirîn tewafûqeke nî em pişên şolkî. Bes mesela ku ew bi sîstemê exlebiyetê biaxivin û em bi navê tewafûqê em pêk veyne em neşên vî tiştî bikîn. Gelek spas berêz Ehmed Kenan Kîkî Serokê Fraksiyona Partî li Civata Parêzgahê Neynewê payekî rasteqûn ji do kir gel me de bûn. Gelek spas bû.